Türkiye li navçeya Serêkanî nahêle ku karmendên stasyona Elok ya avê derbasî stasyonê bibin. Stasyona Elok got avê dide navçeya Hesekê û di encam de bêtirî 600,000 niştecihên bajarê Hesekê û 400,000 niştecihên navçeyê bi wê ve girêdayî bêav bimînin. Şaredariya Kantona Hesekê dazdanîn got stasyon damara serekeya bajarê Hesekê, Tiltemir û herêmên başûrê Kantona Hesekê weke Holê, Erîşa û Mergeda ye. û niha ew navçe bi temamî bêava ve xwarinê ne. Tê naskirin û çima hatî sekinandin ji qibelê Artêşa Tirk, yani hinek hevdîtin çêbûn di wasateta Rûsî xwestin hinek daxwaziyê wa hebûn kehreba ji bo Mebrûka. Di vir di biryar hat gotin em ê kehrebê bidin Mebrûka û kehrebegiya Mebrûka jî lê hîn jî Artêşa Tirk izniyê nade karmendê Meheta Elok derbas bin ji bo avê bidin millet, Meheta dîsa pêkev û avê bidin millet. Ev heft rojên got Artêşa Tirkiyeyê rê nade karmendên stasyona Elok a Rojhilatî Serêkaniyê bixebitînin. Stasyona Elok tekane û mezintirîn stasyona avê ye got ava ve xwarinê ji bo bajarê Hesekê û navçeyê wê ve girêdayî peyda dike. Em bi qedînin avê kirin berî di roja me kirî îro va kirin jî em digerin vêya lîvalî peyda nakin. Ana nokta avê cemel malê tune. Ne ji bo vexwarinê û ne şitinê ne tiştek av tune nihaiyen. Roja 26 meha derbasbûyî de Rusya hewl da govê kêşeyê çareser bike. Karmendên stasyonê tevî şandeyeke polîsên Rusyayê berê xwedan stasyonê da got bixebitînin. Li gorî karmendên stasyonê Artêşa Tirkiyeyê careke din neht got stasyon bê xebitandin. Şaredariyên Hesekê û navçeyên bi wê ve girêdayî dibêjin got çarekirina kêşa avê karîna wan derbas dike û banga alekariyê kirin. Hêzên Sûriya Demokratîk Hesede alaf û bi taybetî sehrîcên avê ji navendên xwe yên leşkerî vekişandin û kirin xizmeta gelên Hesekê da ku avê lîşîniyan bela bikin. Tevî hewledanên Hesedê lê bajarê Hesekê ji ber qutkirina avê di aloziyeke mirovahî berdewam de ye. Erdoğan çiş Kurda dixwaze? Avê ser Kurda qudikê, kehrebe qudikê, Efrîn ser nebese, çi dixwaze? Avê bi Xwedê tin neyav. Îro pênc rom bêavin û em netihî den û şeab avê dixwazin û helekê bera ji me bibînin û tirka carî ava me qud dikin. Cî heyî me xene ew cî tenê heyî. Cî hen ji me re avê biwefirînin. Kêşeya avê gihîşte ser maseyê navleteweyî û nûnerê hikûmeta Sûriyayê Beşar el Ceferî pirsa ava Hesekê di civîneke UN de anî ziman. Her wisa şandeyeke rêveberiya Xweser li Cinevê li gel xaça sor ya navneteweyî û UNICEFê civiyan û kêşeya avê û sedemên wê şirove kirin. Li gorî berpirsên rêveberiya Xweser got Tirkiye heta wek niha bersiva destgehên mirovahiyên netewên yekbûyî ji bo ava Hesekê nedaye. Zana Umer Dengê Amerîka, bajarê Hesekê.